Merhaba şare. Belkî me negotibe lê em ê rastî me gotibe em ê vî qenalê de gelek tişt bînî ziman. Ne sadece xwarin û vexwarina Amerîka an dîtinê Amerîka. Carna jî em ê behsa teknolojiyê jî bikin. Vat rojên davî kompîterek ji min re pêwîst bî. Cerenê jî biryar da ji min re diyarîkê bikire. Rastî nû hatiye. Ez dixwazim niha dibêjin unboxing yanî qotiyê bi hev re vekin. Ji pêşe ez dest pê bikim ji kerema xwe re herin bibin abonê qenala me pêl wê zingilê bikin. Ew ku dengê vîdeoyên me nû û bên şewer e. Belê wow. Xwedê tiştên mezin xuya dikin. Yani gelê spas Cerenê re rastî ez çiqas bê min kompîter ji kevin hevî çend sal e. Me her dixwest yekê bikirim wext neçêdibî an jî rastî piçkê giran e min nedibûya ez pere xerc kim. Lê daviya davî Cerenê ji min re diyarîkê kiriye. Xuya dike bilgisayarê gelê baş e. Bizan derêxin çawa ne. Carenê got min ji Best Buyê kirî. Du roja sê roja de jî kargoya hat. Çunku em nikaş mal derkevin rastî ji ber koronayê. Em naçin tişta nabînî. Lê tişta me lêkolîn kirî xuya dike bilgisayarê gelê baş e. Û ekranê wê dibêjin 16 inch, 16 inch e. Best Buy cihê teknolojiyê li Amerîka tişta teknolojiyê difiroşin rastî. Cihê gelê tê zanîn. Heyî kêmasiyekê derkevti dikarî rehet dîsa bidî wa ji te re yekî dî rê dikin. Me ji wê de kirî. Ez barim garantiya wê jî heye. Ez niha dixwazim unboxinga xwe ewil vê qenalê de bikim. MacBook Pro 16 inch. Biborînin cana rastî ev ne tiştên min ne zêde va tişta niza bikim. Lê ka ez vekim ê mo cara ewil divê dest pê bikî ka çawa mo dikî va tişta. Belê me cihê vekir. Çunku rastî me me gotibî em vê qenalê de derheqê Amerîka de hingî tişt destê me were min nîşa we bidin. Teknolojî yek ji we ye rastî. Yanî me kompîterê me telefonên iPhone yê Appleê hemî li Amerîka zehf in û rastî gelê jî xelk dizane. Wow, xwe di rengê wê gelê xweş e. Rengê wê dibêjin space grey. Gew, piçke gewr e, wey gewrê dibêjinê. Ez dil wê li derixim ya. Gelo bazarê ji gorê bilgisayar min kevin. Wow. Gelek spas gere, zor spas. Kovekine çi pê geretê. Qablo wê şarjê jî rastî cida ye. Ne wek ya min a kevin e. Ya min a kevin gelek gêre bî. Jê re dibêjin instruction ji vê re jî. Rastî dibêjin ka tu çawa bilgisayarê vekî. Tê çawa dest pê bikî heta te bilgisayara xwe hemî vekirî. Ev jî wê nîşan dide. O dibêje touch bar heye. Yanî tu pê destê xwe dikarî hemî tişta biguhorî, bînî, bibî. Ev çi ye? MacBook. Wey garantiya wê ye. Ev di sembolê rêkî ne ji me re. Em dikarîn bilgisayara xwe vebidin. An jî qilifê wê ve. Erê ev in. Ez bibixim cih. Ez ê paşê va lê dîsa mêze bikim. Tam. Wala keyfa min gele hat rastî. Heyecan heyecanê jî ez girtim. Bilgisayarek evet çend sal bî min dixwest ku ez xwe bilgisayarek nû bikirim. Ser hevdu nedihat. Esa şarjayê wê wek bilgisayarên din e. Ne ferqa wê nîne zêde adaptera wê. Lê dibêjin ev adapter gelek çêtir e. Zûtir şarj dike. Ev jî goreyê yanî her welatê cudatira wê heye. Ji xwe cudatê. Çünkü prîzê me Amerîka ev diçinê. Lê li prîzên Ewropa, Tirkiye, welat prîzên cuda ne. Ben de goreyê vê hatiye ji me re. Dibêjim qey ev çend vê de hene. Çi tiştî dê nenînî xilas. Ez behsê bikim çi bêjim çi özellikê çi taybetiyê vê kompîterê hene. 16 inç e iCore 9 e. Yani ya dawiya dawiya kompîter rastî. 16 GB RAM wê heye. Terabaytek hafıza wê heye. Ji bo rastî bo vîdeo û tişta jî baş e. Ha bi Touch ID dibêje Touch Bar heye. Yani bi destî egî destê te nas dike. Eynî çawa telefon destê te nas dike. Dikare bi destî jî tu vekî û bigirî. Û dibêje FaceTime kamera wê heye. Yani rûyê te nas bike hingê dikare kamera wê hingê vebijî. Û dibêje ji bo enerjî jî rastî baş e. Ev jî li vê de ye. Ka niha em vekî bilgisayara xwe vekin çi heye tê de çi nîne. Pêşiya ez herim ser wê bisekinim. Rastî ez dixwazim bilgisayara xwe kevin nîşan bidim. Ev çend sal ez vê bikar tînim. Heta bilgisayarek pişkê hatiye komkirin yanî. Min bijin ya ikinci el destê dû min standibî. Lê baş pê rastî lê piştî min dît ez hine vîdeo tişt çêdikim. Têrê nake. RAM wê gel hindik bî. Bendê min got ka min dixwest ez xwe re yekê bikirim çiqas bî. Heta nû pêk nehat lê zor spas Cerenê re diyarîkî baş min re kir. Ez dibêjim diyarî herî baş bo 2021 ev e. Belkî yek dî jî be lê Xwedê mezin e. Ev jî bilgisayar min kevin bî. Ez danim ber hevdu çiqas. Ji xwe şev du cuda ye. Ev 13 inç e, 13 inç. Tu didanî ber hevdu. Rastî gel ferqa wê heye. Wow, çi xwe mezin e. Erê. Ev ya kevne kam vedanî vede. Lemê dîsa bi kar bînim. Ji bîr nakî ya kevn jî. Wow. Kaz vekim. Bilhûlê rehetî veke. Mo dil nahêle zêde zî ji vej dikim. Xuya dike dibe ji xwe re qalgîgê bikirim çunku ez zêde zîga zarer didim tişta. Niha dibêje ku zimanê xwe bijêre. Îngilîzî me hilgirt. Belê bi me United States jî dît. Piştî wê dibêje me ku çi dixwaze. Heh Wi-Fi dixwaze. Şifre Wi-Fi nizanim. Rastî bize gire şifre Wi-Fi kî jere. Wi-Fi me çi bû ya? Fuse. Lez bibêjim paşê ez dikarim hilbêjerim vê. Yani ne hewce niho bikevimê. Ez paşê dikarim bikevimê. Ez ji vê biborim. Lê rastî dixwazim. Divê ez bikevimê. Ka ka fuse ev ev ya me. Lê şifre lazim e. Ka deqekê bisekin ev çi vekim şifre çi ez werim. Niha ez passwordê passworda Wi-Fi'yê divê bikevimê ku bilgisayar xwe ava bike. Ji ber çi ez bêjim ev bilgisayar kirî rastî bilgisayara min dî yek gel sist bir bî yani bilgisayarê kevin bî û 13 inç bî RAM wê gel hindik bî 8 RAM 8 GB RAM ji bo ji bo vîdeo ji bo tiştên tu bixwazî bikî ne baş e. Têrê nedikir. Li bilgisayar min xwe zaten bilgisayar komkirî bû. Yani min ji dergê bêjin ikinci el second hand min standibî. Ez dibêjim xwe emrê xwe dagirt. Lê niha jî gel gelê îşê min tê. Ez dikarim gel xwe dere biçim bişixulim ji derve egê tişt nabikim ez dikarim gel xwe re bim. Lê ji bo bo tiştê ez bixwazim bikim zêde ev bilgisayar gelê baş e. Hem ekranê wê yani tu dibînî çiqas firaya mezin e. Yani gelê mezin e. Û hem jî rastî eger ez vê îşê vîdeo dewam bikim wê ji min re gelê baş be. Niha erê ez vê jî xilas kim. Berdewam bikin paşê. Hey Siri! Now Siri dixwest ku em hemî tiştî bi dengê min nas bike û piştî hingî diyar ez gazî bikim de tişta ez bixwazim ku lê bide vekirin. Ji ber hindê hemî tişt pirs kir. Niha Şwêdê jî ez biçim berdewam bikim. Not now ez niha piştî hingî vê ava bikim. Vekî touch bar heye, wey me gotî bi destî. Yani bi destî ev tê tiliya me vê nas bike. Ez ê pê vê tiliyê vekim. Dixwazim bila ev nêzikî tiliya min a şehadetê bijî. Dîs ev vekir. Ev têdî dî tiliya min nas dike. Dema ez bixwazim ne hewce ez passworda xwe bikevimê, şifre bikevimê. Ez ê dest wek tiliya min vebit. Rastî wek telefonê ha. Telefonê min bi vê tiliyê dikir lê ev ha bi vê tiliyê wê xweştir bi çun rehettir ez keyboardê klavyeyê bi kar bînim. Wê niha tiliya min nas bike hêdî hêdî. Dema ez bixwazim ne hewce ez kevim passwordê bikevim. Ez ê hema bi tiliya xwe lê bidim wê rehetî çêbe. Niha setting up bêje your Mac. Hema bêje davî bî. Rastî ji ber çi min got ez Mac bila Maca min hebe û çi ekranê mezin û xweş e. Mac ji bo Windowsê ji bo ji bo vîrusê gelek çêtir e. Yani zîgo vîrus nakeve ne vîrusa COVID-19 ne vîrusa lê vîrusa dikeve bilgisayara rehetî nakeve bilgisayara Macê. Ji ber hindê min xwest ku ez Macê bistînim. Rastî jî bilgisayarek xweş e. Çunka ez hatîm heta Amerîka heta niha Min her dem Mac bi kar anî. Mac jî bilgisayarê xweş e. Ez naxwazim êdî rastî Windows ez lê nagerim. Yanî lê hegî min bixwazim min dikare programa Windowsê jî bêxit vê bilgisayarê de. Min dikare bi kar bîne. Lê heta niha rastî çi pêwîstiyê min jê neçêbîne. Ez jî ne welê bilgisayarê gel gel hemî tiştê wê bi kar tînim. Hine tiştên pêwîstiyê min çêdibe ez we bi kar tînim. Ji ber hindê jî ez dibêjim bilgisayarê gel baş e ji min re. Piçkê giran e rastî bilgisayar. Lê piştî min we ew pere jî da lê feydeyê wê didim mirov. Û wekî dî çi heye mû bizane derhet. Terabaytek hafiza wê heye ya bilgisayarê xwe xwe heye. Lê rastî wekî yanî hafiza bilgisayarê têrê neke jî mû dikare ji xwe re haricî belekî jî bikire tiştê xwe bixe wê de jî SD kartê. Lê tişta herî muhim vê bilgisayarê de tişt min re wê baş bin RAM-a wê ye. 16 GB RAM-a wê heye ew ê gelek feyde wê bide min ku dema ez hine vîdeo çêkim an seyra tiştna bikim hine hine programê dî vekim ji ber hindê 16 GB RAM gelek baş e ji min re. Têra me heye lê sû di dû jî hebî lê ew gelek girantir bî rastî. Min nexwest ku ez em wê bistînî. Lê ev baş e têra me heye û ez bijim di me silûpiya dibêjin ji kevlê min zêdetir e. Gelek baş e. Rastî ez bêjim piştî davî ez ê bêriya vê jî bikim lê rastî ya nû gelek xweştir xuya dike. Hem keyboarda wê gelek baş e û hem jî touch screen bêjin ew jî gelek baş e. Touch bar ne touch screen biborîne. Ew bi tiliyê ve bi ne hewce passwordê bikevime. Û ekranê wê jî gelek mezin e, gelek xweş e. Li pişkê yanê Teqla xwe ve giran e, mû nika rehetê bibe hemî dera û hecmê xwe jî mezin e, divê mû xwe jî hebe wekî mû dibe dera. Ji ber hindê ez ê car ez herim derna tiştên piçûk bikim, ez ê bilgisayara xwe piçûk ya xwe re bim. Li dema li mal bim ez hin îş ser bikim, rastî ez ê vê bilgisayara nû, xweş û û ji diyariyê cerenê bi kar bînim. Ev bilgisayara min e. Rengê wê jî gelek xweş e min çû. Ev rengê he ez gelek hez dikim. Ev reng jî xweş e. Rengê Apple-ê. Lê ev Space Space Gray dibêjinê. Ev reng gelek gelek xweş e min çû niho. Gelek spas yani ez wey min davî davî bêjim yani ev qenal me ne sadece ji bo xwarin û vexwarina Amerîka û dîtinên Amerîka bînin ziman. Me gotibî em behsa gelek tişta bikî. Amerîka jiyan çawa ne, teknolojî çawa ne. Hege em tişna bibînîn em ê bo hewa hewa re jî parve bikîn. Rastî egî pirsekî ew hebe hînkarî va pirsa bikî derheqê kompîterê de an jî derheqê teknolojiyê de li Amerîka. Ez dikarim bersiva bidim. An jî gel gel pirsa ew ê cuda hebin min dikarim ser va tişta jî vîdeo çêke. Rastî niho ji ber vîrusê em naderkevî ji derve. Me ev jî me nedît û me kirî. Me ser înternetê vekiriye me vekî çawa taybetiyê wê çi hene. Gurê me biryar da me astan pişkê erzanî jî tê de hebî ji bendê me astan. Yani ceren esan rastî ne min. Bendê me got egî tişt pirpirsên hewê cuda hebin em dikarî bersiva va pirsa xweş bidin û şara tiştên nû parve bikin. Tişta ez bêjim niha ev e lê ji kerema xwe re ji bîr nekin û her bibin abonê qenala me û wî zingilê dî jî vekin ku dengê vîdeoya me nû bê hewe dehîn vîdeoya me temaşe bikin. Em ê her heftê vîdeoyekê parve bikin yanî em nizanin her heftê wê çi çêbe. Lê her heftê em dixwazin vîdeoyekê derheqê Amerîka de, derheqê belkî teknolojî bi, xwarin bi, ger bi, dîtinên cuda bin. Em dixwazin hêdî hêdî bi ava re li Amerîka bi zimanê xwe bi kurdî parve dikin. Belkî hûn bêjin ku çima hîn va tişta dikin. Rastî ez dibînim yanî gel mirov her kes zimanê xwe de va tişta dikin. Yê kurdî yê tirkî dikin zehf in. Gel gel zehf in yê tirkî dikin. Yê erebî dikin gel gel zehf in. Farsî dikin zehf in. Wa zimanên Dinê hemî kes dikin. Me ji me biryar da me got her jiyana me kurdî ye. Ma çima em jî jiyana xwe bi kurdî bi her tiştî parve nakin yanî em kompîterê jî dikin em wey kurdekê. Em dikê vê kurdî bînî ziman. Û tişta niha ez bêjim ev qas e û bimînin xweşiyê de xatirê hewe dem baş.